و هەروەها دەست گیرا بەسەر 1200 باسکی دوو فلتەری دژە گاز و دەست گیرا بەسەر. Belê Îkram niha tiştek wisa tê bîra mirov. Em bêjin em wek mînak mînakê bidin. Ji Îsraîlê em bêjin niha rewşa Xezayê li holê ye, her kes rewşa Xezayê diaxive ya jî em bêjin rewşa başûrê Lubnanê. Em ê niha tiştek wisa bifikire. Yanê em bêjin maskeyên maskeyên gazê ji çê re biçin, em bêjin biçin Xezayê ji bo ku wan ji êrîşên çê re biparêzin, Îsraîlê biparêzin. Lê em bêjin partiyeke din a Filistînê wan maskeyan bi dest bixe û di ser de jî rabe wan nîşan bide bêje ku vaya me wisa kir. Wê tiştek wisa çawa were dîtin di nava Filistîniyan de? Wala ez nizam ê çawa bê dîtin lê ez mînakek din bidim. Em bibêjin ji bo Helebçe ji gazên kîmyewî yên Sedam bihatine parastin. PDK'ê maske bişandina Helebçeyê û YNK'ê rabûya dest daniye ser maskeyên PDK'ê ku ji bo Helebçeyê şandine û YNK'ê nîşan bida û bigota wa min maskeyê PDK'ê girtin û yê biçûna Helebçeyê ew maske dişandina Helebçeyê min girtin şo bikirana. Yane ji re dibêjim şowa xiyanetê. Wisa pesnê xwe dide. Eger tu wisa mêrxwesî Tu wisa mêrxwesî te pêşiya DAIŞ'ê bigihişta li Şengalê. Te nehişte keç û xortên Kurd bi derê bêne komkujkirin, qetilkirin. Pêşiya DAIŞ'ê te bigirta. Tu radibî maskeyên gerîla digirî. 1200 maskeyên gazê yanî çi? Yanî parastina jiyana 1200 gerîlayên Kurd, keç û xortên Kurd. Di bin wan gazê kîmyewî de 1200 gerîlayên Kurdistanê ku ji bo parastina Kurdistanê canê xwe feda dikin, hemû fedakariya dikin, li ber xwe didin, 1200 gerîlayî dikarî xwe li hemberî gazên kîmyewî yên Tirkiyê biparêze. Kam ez dema dîmenê dinêrim tiştek din xuya dike çi ye? Mesela yani heta niha gelek caran Tirka polîsên Tirkan artêşa Tirka dagirker em bêjin alawên gerîla bi dest xistine. Lê wa ew nîşan dane lê bi qasî vana wisa kêfxweş nebûne. Yani vir tiştek din jî heye yani. Yani ji artêşa Tirk, ji eskerên Tirk ên dagirker zêdetir kêfxweş bûne, kêfxweş dibin. Yani li vir dîsa meseleya gava din em axivîn. Yani li vê derê xizmetkariya ji dil a dijmin heye. Ji xwe mijara got min got sendroma Hewlêrê. Sendroma Hewlêrê ew e. Te ji bo ku xwe bi dijminê xwe bidî qebûlkirin. Te ew qas eşqa xwe derdibirî, tu dijminatiya birayê xwe dikî, Tenê ji bo ku Enqere te qebûl bike, tenê ji bo ku Tirk te qebûl bikin, ji wê re mirov dibêje sendroma Hewlêrê. Û ew e tu bûyî aşiqê celadê xwe. Tu ji bo celadê xwe kêfxweş bikî tu her tiştî dikî. Tu radibî maskeyên gerîla bi kêfxweşî tu dibêjî min 1200 maske girtin. Temaşa wan lê binêrin ew ji 1200 maskeyê gazê dibêje jî. Dibêje binde jî îngilîzî jî nivîsiye. Ji bo ku dinya ez bibine ez çiqas rezîl im dinya hemû pê bihese. Û têrê nake kurdî dibêje û binde jî îngilîzî nivîsîne. Ewan nivîsiye me nenivîsiye. Ew jî nivîsa wan e. 1200 maske bi îngilîzî dice me 1200 maskeyên gazê girtin. 1200 maske çi ye gelo maskeyên gazê? Te didî ber devê xwe ji bo ku gaza kîmyewî te nekuje, nefesa te negire. Gerîlayên ku di şikeftan de, li şikeftan de, di bin erdan de, li hemberî top û tanqa, li hemberî gaz, dewleta Tirkiyê diçe bi her awayî gazê ber dide şikefta. Ji bo ku ev gerîla li hemberî wê gazê xwe biparêze, bikare ber xwe bide, wan gaza, ew gaza ne bombe ye bawêje te, em bibêjin 1200 fuze bûna, Dikarî bibêje pkk belkî sibê cikê din bikar bîne me girt. Mirov dikarî fam bike heta parastinê ye yani. Heta radekî mirov dikarî bibêje êrişê ye. Ew parastin e, tu maske tu xwe diparêzî. Tu ji bo ku ber êrişê tu şehîd nebî, gaz te nefetisîne tu wê maskeyê bikar tînî. Tu radibî wê gaz maskeyê digirî û tu şovê dikî. Ew bi xwe xiyaneta herî mezin e ku tu li Kurdistanê dikî. Ew eskerên Tirk ku sibê başûrê Kurdistanê dagir dikin, bi darê zorê ne veyê çawa derkevin? Tê çawa bikarî Tirkiyê ji Kurdistanê derxî, ji başûrê Kurdistanê derxî? Gotinek din heye nizam ez bibêjim belkî dîmen jî niha em nîşan bidin dixwazî. Berpirsê Komeleya Pêşmergeyên Kevn Cemîl Hevramî dibêje min ji rayedarên PDK'ê pirsî. Min Xwazî em Kam temaşe bikin bila piştre. bila Em bila xwe bijî em çi dêjin. Ji devê wî guhdarî bikin. Temaşe bikin. من شتێکتان بۆ گێرمەوە ئەمە یەکەم جارە باسی یەکەم بەڵام دوانزە کەسی کەم لەگەڵا بووە بۆ خۆم سیانزە برادرانی پارتی کاک فازل میرانی کاک ئازاد بەرواری کاک محمود. Rêbwar Yelda emane mektebî siyasî diyarەکان باسم کرد ئەم تورکیا ئەو هەموو وێرانکردیە کردووە کەسێک تا ئێستا پێم وت وتم بۆ فارسن تورکیا بانگ ناکە بۆ خۆتان لێرە قونسولی تورکیا بانگ ناکەن وتی لە داخیەوە وتم ئێمە بۆ وتم ئێمە کێین وتی ئێوە یەکێتی وتم کاکە من شەنازێکم کە یەکێتیم بەڵام من ئێستا وەکو کۆمەڵەی پێشمەرگە زەینەکانی کوردستان هاتم بۆ یەکێتی ناتم قسە لەگەڵ بکەین وتی ئێ باش یەکێتی ئێوە نا وتی ئێمە لە داخیەوە حەز دەکەین بێ هەولێریش بگرێ بۆیە پەکەکە ڕیشەکێش بکا یەکێتی پشتیوانی پەکەکە کا ژنا خۆ نەوەزانی گەرمیان پەکە چیەکە لەوێ لە پێنجن چیەکە بۆم دەرکەوت ئەوە حقەتەکەیەتی ئەوەی کە من ئەیڵێم ڕم بێ لە هەندێ شوێن بە تەحەفوزەوە ناوی پارتی نەیەنم یان بەو زەقێ نەیەنم بەڵام ئەم قسە لە هەر حزبێکی ناو کۆمەڵەکەمان لەوێ بوو ئەندامێک لەوێ بوو ئەم قسەی کردووە بە بێشەرمی ئەو قسەیە کرد تۆ بڵێ حەز دەکەم سۆران و هەولێر وا لێ بکە چی وەڵا پەکەکە نەمێنێ من ئەو پینەم کرد بە کاک فازل میرانی وا جواب بیامەوە ئەمە یەکەم جارە باسی یەکەم بەڵام دوانزە کەسیکەم لەگەڵا بووە بەخۆمەوە سیانزە. ئیکرام بەلکی کەسێک کو فێم نەکردبن سۆرانی وەنا چەند گوتنان ئیزاح بکی ئاخافتناوی وەرکو کەسێن ئەو وەک شاید نیشان دەبێژە کەسێک کول وێ دەرێ و نە کەسێن ji rêzêna kesên herî payabilind ên PDKê ne. Ew bi xwe ew Cemîl Hewramî fermandayekî pêşmergeya bû, pêşmergeyekî berê ye. Niha jî serokê Komeleya Pêşmergeyên Berê ye yê hemû Başûrê Kurdistanê. Serokê Komeleya Pêşmergeyên Berê ye Cemîl Hewramî. Dice em çûne ziyareta rayedarên PDKê. Tê de Azad Berwarî û Fazil Mîranî û gelek kes giregire hebûn. Dêje em 13 kes bûn yanî wê civînê de. Min ji wan pirsî, min jê re got, hûn çima hemberî meselan Îranê carek topek avêt Ve ewqas qiyamet rakir ve dengê xwe bilind kiribûn konsolosya Îranê û nizam çi. Tirkiye ewqas xirabkariya dike, gund vala kirine, wêran dike û ji bo çi hemberê Tirkiyê tiştekî nabêjin. Dibêje Fazil Mîranî. Fazil Mîranî jî berpirsekî mezin yê PDK'ê ye. Dije Piştî Barzaniyan belkî jî yek ji kesên herî payabilind ê PDK'ê ye. Raderek erê. Fazil Mîranî dije ji min re got, em dixwazin xwazî Tirkiye bihata Hewlêr dagir bikira, bigirta. Dibêje ji bo çi? Dibêje gotiye bila PKK nemîne. Îja dibêje ew me êdî belkî dijem hinke cî belkî min nav negote dice ez dibêjim ji bo dîrokê navê dibêjim. Dibêje ew xeta we ne. Dice min vê çaxê min ez dije ez iqna bûm ku ew xiyanet xwe re wek xetekê de ne ew xeta PDK'ê ye. Ew xet Xeta xiyanetê xwe re kewş kirine, ne xema wan e, dice bila Tirkiye bê Hewlêrê jî bigire, tenê ji bo ku pkk nemîne. Dema me behsa maskeyê dikin, a min dixwest behsa wê ew bikim. Zêhniyet ew e. Ji ber wê şovê dikin, ji ber wê kêfxweşiya xwe, ji ber wê her derbeyekê li PKK'ê didin, rayedarekî PKK'ê şehîd dibe ew kêfxweşiya xwe tînin ziman. Ji ber ku xeta xiyanetê xwe re hilbijartine. Çawa rayedarek radibe dice bila Hewlêrê bigire? Eger ne wisa be, eger yanê xiyanet ew xet ji xwe re nehilbijartibina, eger mesela Tenê işte dîplomatîk bûna, tenê ji bo ku mecbûriyeta em bêjin hevdîtina hevdîtinan be. Mesela salên notî di li Amediyê xelk rabû pêşiya çeyan girt, tanqên Tirkan girt. Ha beriya çend salan şêla dizê xelk rabû çû baregehên artêşa Tirk şewitandin. Tanqê wan şewitandin. Tiştekî bi vî rengî li deverekê din ê cîhanê bûya wê bûya mînaka welatparêziya mezin. Wê ew kesên ku pêşengî kirine navê wan li kolanên Şêla Dizê bihata danîn. Wê qadên girîng ên em bêjin bajar û navçeyan batana dayîn. Wek qehreman herî. Wek qehreman peykelê wana batana çêkirin. Lê PDK çêkir, PDK ji bo ku çûne baregehên dagirkeran şewitandine ew kes girtin avêtin zindanan. Yani li vê derê işte yani îxaneta ji dil heye. Yani eger ne wisa be, eger mecburiyetê be, bêle bêje xelk çêkiriye. Yani her deverê cîhanê jî xelk dikare rabe ser piya biçe çêdi asteng neke. Radibin ceza didin wana yani tiştê ku wek qehremanî were xelat kirin ew radibin cezayê didin. Ê wisa gel dikin. Welatparêziyê ber çawa gel dikujin. Sibê rojek bê êdî tu lazim bî tu mihtacî wî gelî be û gela hemberî te yê deran nabe pişta te. Te gel xistiye asteke wisa, tu dixî asteke wisa, tu welatparêziyê wek xiyanet nîşan didê dibînî û tu xiyaneta xwe jî wekî welatparêzî difiroşî xelkê, êdî rojek wê lazim be ew gelê piştgiriyê te neke. Ev gel wê hesabê ji te bipirse. Ji ber wê yekê niha normal ew ne tenê niha wisa dikin. Ew bi salan e eynî xetê de ne. Em bibêjin sala 1978 li dijî YNKê li Hekariyê 700 pêşmergeyên YNKê dorpêç kirin, şehîd kirin bi alîkariya Tirkiyê. Yek mayî jî girtin dane Tirkiyê. Ji vê rojê ve heta niha alîkariya dewleta Tirkiyê dikin, xiyanetê dikin û cilên pêşmergeyan li eskerên Tirk dikin.